Derê bigire. Êvar baş hevalno. Me saeta xwe hinekî axirand. Kaka çend telefona xwe bidime. Êvar baş. Serçava te hatî çavê spas. İnşallah hûn baş bin. Te derê girt. Em îro ji xwaringehê hatin, em hatine odê mêvan li me wê ên. Zaroka goya dê li odê kêlîkekî barin bi soza xwe dabû ji bo wilo. Em baş in, gelek spas. Beyan Aktaş. Em rehetiya we dibin heme go hûn baş bin. Sax bê, spas. Xwedê zaroka bihêlî. Hinkî hê me gelkî zêde wilo ew haziriya xwe yî wilo zêde îşala pêşerojê em bername ne gelkî xweş em çê bikin. Em haziriya xwe bikin. Ez îşala başiya we hemû ka ez dixwazim. Hinkî em ê ji xwe re ser Jiyana gunda a bajara çawa derbas dibe, ferqiya wê çi ye em ê hinkî ser wê ji xwe re biaxivin. Êvar baş Nermîn, ser çava hatî, sax bî spas. Û îşela hûn tev de baş bin. Ez dixwazim îşallah hevalê me hemû jî me guhdar bikin. Îşallah ti pirsgirêkê kesekê nebin, hemî baş bin, bi silamet bin. Hinekî bi rastî yanî gelek hevalê me hene belkî bi hemî bi kurdî nizanibin ya de fehm nekin. Wextê ku nizanibin bi kurdî fêm nekin bixwazin ku tevlî me bibin em dixwazin ku ew jî bi zimanê xwe kîjan zimanî bixwazin erebî bê tirkî bê. Ez dixwazim ew jî tevlî me bibin. Ez ê bersiva wa hinekî dim ez ê îdare kim. Arkadaşlar ez ê çend kelîmekî bi tirkî bêjim. Hek nexweşik biaxivim jî ez ê îdare kim. Arkadaşlar herkese selam. Sizi de davet ediyorum. Yani demeyin bu Kürtçe konuşuyor biz bir şey anlamıyoruz. Katılmayacağız. Çünkü ben de çok sohbetinize katılıyorum yani. Gördüğüm zaman katılıyorum. Yardım etmek için birbirimizi kadın falan biz yardım etmek istiyoruz. Destek vermek istiyoruz. Katılsınız bir şey sor yani içinizde bir şey soru varsa sorabilirsiniz yani ben cevap vereceğim ben demem valla anlamıyorum ya da falan anlıyorum anlıyorum fazla değil yani. Katılmak istiyorsunuz katılın ne isterseniz sorun cevap vereceğim yemekler için başka bir şey sohbet için ne deseniz deyin yani cevap vereceğim size. Memnun olurum. Arapçada bil gören varsa onları da şey vermek istiyorum. مشان العربي كمان أنا إذا بتريدون تتكلموا معي بالعربي ما بتفتهموا لا كردي ولا تركي أنا حاضرة بدي أجاوبكم يعني إيش تريدون تسألوا مني على أكل على يعني نحكي مع بعض على إيش كان يعني بدي أجاوبكم. أريد أنتم كمان لما ترو يعني تشوفون هالفيديو أنتم كمان تبقوا معنا يعني نتسهر مع بعض يعني شي ساعة بشقى ما في زمان بس ساعة بدنا نتكلم مع بعض. شكرا لكلكم. أريد أنتم كمان تبقوا معنا بالليل شغل ساعة. هبالو tişta ku ez bêjim ez vê dixwazim bêjim hinekî xwe netiştin gerek bersiv ji te re wer ji min re bêje. Nermîn yaz kiriye eya hebibîtî yaz kiriye. Entî kemen hebîbtî Ebûskî bintî. Mehmet Sena Çiçeklî gotiye çawayî dayika min. Ser sera ser çava gelekî spas sax bê spas. Başiya we dixwazim. İnşallah hûn jî baş bin. Gelekî spas ji bo we. Ême em hinkî Kurd em gelek zimana zanin em diaxivin. Wekî dî Yani çi zimanî bê bawer bikin ez çend gelek gotinê Suryanî jî min zanîbû. Heta Suryanî min pir jî zanîbû. Yani ez diaxivîm hevalê min ê Suryanî pir bû. Piştî ku em hatin zeman gelek kete nav de min ji bîr kir. Yani ew ziman gotin ne ez zanim. Ez hinkî diaxivim ne pir. Yani tiştine ez fêhm dikim weka hûn bi xêr hatin çawa na eyda we pîroz bê tiştê wilo ez fehm dikim. Ama ne gelekî. Hevalno îşala wisa ez difikirim yanî di pêşerojê de em ji xwe re bernane bernamene xweş em ji xwe re hazir bikin bi hevdu re ez bi we jî yanî ez ji we jî dipirsim ez bê muxtê ku hûn jî bi min re bibine alîkar hûn bê dayê filan bernameyê halo bike wisa bike ya di ser filan tiştî em biaxivin em civatê hinkî deynin sohbeta xwe em bikin bi hevdu re ez ê kêfxweş bibim. Yanî li gorî zanebûna xwe li gorî karîna xwe em ê hinkî ji xwe re bernamene em ê çê bikin ku em feydê jê bibînin. Em zerarê nedine hevdu, em tim feydê bidine hevdu. Hevalno ev hevalê me yî Wekî dî ew jî ê ku xwarinê wa çêdikin, ê hunermend in, ê nivîskar in, ê dersê biyanî didin yanî hemî jî gerek em hinkî alîkariyê em jî bi hevdû re bikin wextê ku em rûpelê hevdû em bibînin, em alîkariya hevdû bikin, em biecibênin, em Nivîse binivîsin di heqê wî karê hevdû de tiştê ku li gorî zanebûna xwe. Yanî gerek em destê xwe ez bidim ew nekin wisa jî çênabe ya de ew alîkariyê bi min re bikin ez jî nekim ez ji xwe re meyzênim wisa jî çênabe. Divê em bi hevdû re alîkariya hevdû bikin em ê gelekî kêfxweş bin. Fîdan şevbaş qîza. Tu sax bî. Rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Serkeftinê ji hemû kara û ji we û karê we re ez dixwazim. Ê go kar dikê di karê wa de, ê go li malê jî bê di karê wa yê malê de jî ez dîsa serkeftinê dixwazim û rojê xweş îşala hûn derbas bikin. Hevalên me hene bi rastî zû de dengê wa nayê ez hinkî dîsa xemgîn dibim ez dibêm yan dilê bi ser wa ye ez dibêm eceba îşala tiştek nebê îşala ti pirsgirêkê wa jî tune bin. Ez tême çavê wan jî wextê ku li min jî binêrin. Ema ê ku binêrê jî ez dixwazim biaxivê yanî. Niha kî ji ku derê tevlî bibê ez dixwazim ûn bêjin ûn bê dayê em ji filan derê em tevlî te bûne. Ez ê gelkî kêfxweş bim û em îro bûne wek malbatekî ez tim jî dibêjim bi rastî jî ûn jî li cem min bi qedir in. Îro ev malbata Na. Na na ez tiştkî min tune ye ez hatime odê ez diaxivim hinkî dengê min xweş nayê gava got ne wê ez karim dengê xwe hildim mêhvan ne min wê ên ez ji bo wa hinkî min dengê xwe kêm kiriye wê derbasî oda dîbin me got me wilo ji xwe re sihbetekî kêlîkî kin û ez jê zê herim ber na tiştekî min tune ye elhemdulillah ez baş im. Gelkî spas. Heval Nermîn dibê we got rihesiz na ti pirsgirêka min tune ye. Ez ji bo wê yekê dengê xwe hinkî kêm dikim. Min got belkî derbas bibin hinkî ber dengê min neçêwe. Ji bo wê yekê. Na na ez baş im. Îşallah hûn jî baş bin. Yanî Bi rastî ez tim jî dibêjim ez bêm pê şeş zarokê min bûn erê malbata min jî heye wekî dî eyla min lê belê malbata min pir fereh bûye ez yanî tim hişê min ser hemîka ye ser wa dimênê gava êgo tevlî dibûn tim wek ku bûne wek ji malbatê ez gelkî Ez jî bêriya we dikim. Ama ez we nabînim. Na tiştek nîn elhamdulillah. Na ez baş. Me got me îro hinkî digelkî sax bê Nermîn. Spas. Spas. Ez jî we maç dikim. Sax bê. Me got em ê hinkî ser jiyana xwe berê a gunda a bajara jiyana biçûçikayê çawa hat derbaskirin a îro ferq ya berê îro wisa me got em ê ji xwe re hinkî axivin gava ku pirsê we hebin ez dixwazim ku hûn pirsê xwe bikin ez ji bersiva we bidim. Û gava tune bin jî ez ê wisa ser tişt na yanî em ê ji xwe re axivin. Ez pir nikarim îşev ji ber ku mêvanên wê ên ez saetekî ancaq karibim belkî saetekî em çênekin jî tiştê ku em karin divê ez herim cem wan. Lê hevalno ez agahî ji xwe ez berî jî didim we min got yanî min dixwest ku ez bihêlim siba ji ber ku min agahî dabû we min nexwest ku ez yanî ez bihêlime siba. Min tim digot min digot roja sebtê roja şemiyê Saet hefte me îro hinkî dereng hişt, me got ber bibî heft û nîv. Hinkî weke got roj şikin bûne. Gava got xwarinê giran wa me re çêdikê, me re bi wa vedimênê bi rastî. Nehatin keç. Hatin? Va, her du tenê ne. Ê baş. Ê hevalno Erê, na na me bersiva wê da. Heval gava tevlî bibin ez dixwazim ku ew jî tiştna bipirsin ya de bixwazin bêjin. Nebêjin jî hinkî em ê ser jiyana gunda û a bajara. Hevalno bi rastî ez hîn piçûçik bûm, ez zarok bûm tê bîra min hîn em hingî li bin xetê bûn. Jiyana gunda pir bi min xweş e. Ez çawa bêjim yanî rojê ku. Wextê mektebê bane em neçûbane mektebê ya da wekî din zemanê bavê min bavê min û dayika min got hebane em diçûn metka min li gund bû em diçûn cem metka min. Em dirazihan wisa sibeha havîna tê pir xweş bû. Em sibeha got saet çara pênca li dengê wa dîka û dengê wa kehrika û wa heywana wextê ku derdixistin çolê ku diçûn wilo dengê wa dihat û bangdana dîka û dengê mirîşka ew wisa di dilê min de cihê xwe girtine. Ez dikim nakim ez wa kêlîka ji bîr nakim. Ji bo wê yekê jiyana gunda gelkî bi min xweş e. Gava wextê ku tu diçûyî Gunda tu nêzîkî mal nedibû ew kûçik ê kûçikê malê weke ku bersiv dida me re weke ku digo yanî ji bo ku hûn zerarê nedine vê malê wisa ew kêlîkê wilo pir xweş bûn. Eydê wa tê bîra min dûyî dûyî çaxê de yanî ev ê piçûçikaya min e dûyî çaxê de ku em diçûn weke ku xwedê ez nû didan me dinyayê mala me dika min. Tê bîra me ev ew hêkê ku wisa reng dikirin kesk sor zer di nav pelê pîvaza de dikelandin wekî din nizanim ew êdî boyax bû çi bû li we dikirin hemû rengî çêdikirin yanî hîn ez malê bûm min digot ax yadê ez ê çim ez ê eydê gerihim ez ê wa hêka dime hevdu. Wî çaxê ev jî gelenekeke gelê me yê êzîdî ye ev hêkê rengilî. Ema ez niha difikirim ji xwe re di piçûçikaya xwe de min nizanîbû yanî min ew fêhm nedikir. Em diçûn gund li mala em digerihan hemiye ew hêk didane me. Wî çaxê niha jî piştî ku min fehm kir ew geleneka me ya gelê me yê êzîdî ye. Ez niha ji xwe re difikirim ez bêm pekî wextê ku li piçûçik ez diçûme gund û ew hêk didane me. Ew çima yanî çimkî gelê me êzîdî di wî gundî de tune bûn ma şoqê di gotinê de gundê me dikam û ew dûr de bûn. Demekî berê wilo bû. Şekir bû ew hêk bûn pir xweş bû. Yanî jiyana gunda hîn zaroktiya xwe ve wisa di nava min de cihê xwe girtiye. Her ez gelkî zêde li gunda nemame jî ama kêlikê ku ez çûme ew gund gelkî bi min xweş bûn. Em diman çend roja dî sê roja û em divegeriyan. Pişt wê re em hatin gund yanî sê sala el wê derê zewicî mam ferqa gunda û bajaran. Min kar ji binî nekiribû jî ema ew karê wa gunda gelkî bi min xweş bû. Gelkî gelkî bi min xweş bû. Wê hewa paqij, wa xwarinê dua, hemû ji duayê dihat, ji wê tebîeta xweş, wa çiyayê xweş. Cihê me jî hinkî çiyayî ye yanî gelkî gundê me gelkî xweş e. Ew Kehnê ku wisa dibin wa çiya de tê wî çaxî eletrîk û ew jî nebû. Ev bûzdûlabî, televîzyon falan ji xwe tiştê wilo jî tune bûn. Kehnîkek hebû bin mala me re bû me tim mastê xwe, mehîra xwe, şebeş û petîxê xwe, bacanê xwe hemî tiştê xwe me dibirin me dikirine wê kehniyê de heya ku lazim dibûn em diçûn me tanî. Yanî bi rastî jiyaneke gelkî gelkî xweş bû. Her sê çar mewsima jî yanî tiştê ku me derbas dikirin di her çar pênc her çar mewsima de jî di biharî de, di havînî de, di payîzî de, di zivistanî de jî Her yekî tiştê wê cuda bûn. Em ê bêjin got dibû bihar me çi dikir? Em diçûn me digot mêrg, mêrg. Mêrg wisa deverê ku wilo ber cema wa bû, ber coka bû wilo geya pir çêdibû, nefel pir çêdibû, geyayê xweş pir çêdibû ji bo heywana wa. Di bihara de Min bi xwe jî ew kar kiriye yanî min salekî rîsî jî çêkirine. Min çû ew geya min jê dikir erî apê min we. Ez nûka bûk bûm, hingî zarokê min jî hê çênebûbûn. Min geya jê dikirin û me dikirine rîsî. Min çiqa min zanîbû çêke yanî wisa wilo karekî bi min xweş bû, gelkî zêde bi min xweş bû. Ez niha jî dixwazim ez bi hineka geya jê kiribe ez ê çim erî wa rîsîya çêkim. Wel ixtir. Bajara de yaz kiriye. Pey wê re ew heziriya wisa heywana me dikir, me ew rîsî çê dikirin, me didanîne ber tavikê hişk dibûn. Heya payîzî. Payîzî me tavêtine kadîne ji bo na ku bidine we. Bidine heywana henî zivistan dûv dirêj e. Pez wî çaxê diza yanî çêlîkê xwe tanîn wî çaxê di biharê de. Wisa ew di pêşiya malê me de diyar û ew hebûn. Diyar hemî geya bû, gul bûn wisa geyakî pir xweş bûn keherkê xwe wisa dibirine nav wa geya. Ey çiqa min dixwest ku ez 24 saeta herim ber wa keherka. Min digot zarokên çêbûben ez ê wan vê derê mezin kim. Ber kehrika ber mezin bûben vê jiyana dual xweş. Yanî bi rastî jiyana gunda û sal ber çavê min e gelkî gelkî bi min xweş e. Ew havîn bihar xelas dibû ku dibû havîn. Wisa dehlê xwe hemî me diçandin. Bacan, xeyar, tirî. Hinar, hejîr, hemî tiştê me hebûn. Yanî ê her kesî her dehlekî hemû tiştê wa di nav de bû. Em diçûn nav wa dehlê xwe, me geyayê nav wa diçinî, me me av dida, mezina av dida, apê min wa av dida, em ez diçûm ew germê nav wa min paqij dikir. Me tiştê xwe diraşte wa me tanîne malê dixistin wa salika de me tanîn malê didanîn. Ew tiştê doğal lo xweş me dixwarin. Bi rastî ku dibû payîz me haziriya zivistanî dikir. Ka bixwînim. Beyan Aktaş Asgirê gotiye li gunda deriyê hewşa nedihate girtin, li bajara em cîranê xwe nabînin bi roja. Aynen ew rast e. Berê wilo bû. Navla derî nedihatine girtin. Wisa ew ew jiyana wisa xweş gave ku heywanê hineka ez ê bêjim zû ziwa bûbana ê gund çend hebe hebana ew wê malê dayîmen mast ez ê bêjim ê me tune bane ziwa bûbûn ew malê tim mast ji me re ênê wê dew ênê wê yanî wisa alîkarî tim bi hev dû re dikirin. Ew jiyana gunda jî wisa maye di dilê min de maye wilo di serê min de yanî ez tu carî wê jiyanê ez ji bîr nakim. Û hemû tiştê me jî ji xwezayê dihat yanî tiştekî ku zerar dabene însana tune bû hemû tiştê xweş bûn hemû ê bi qewet bûn hemû ê ji bo tenduristiyê derman bû yanî hem Şînayê wê hemî tiştê wê hebû ji xwe. Yanî tu bê tu ev tolik, xardel, yanî hemû tişt ji duayê dihat. Tiştekî ku me dikirî jî tune bû, hemû ji duayê dihat. Hinkî gelek jê ji Cîrantî nemaye. Na. Bi rastî em ji her tiştî dûr ketine. Aynî. Carê me hinkî ew tişt berê di nav me de tune bû yanî ewa got em niha em dibê cîrantî nemaye ew cem e tune bû em ne elimî bûn ne bûyî rengî ema em niha elimî ne. Em niha elimîn wî rengî. Havîn dihat wî rengî me tim alîkariya hevdû dihat got dibû payîz me tim alîkariya hevdû dikir. Sevarê xwe me tev de dikeland. Meydanek hebû li cem me digo digo tehtika. Hemî tehtê sor bûn. Wisa sor bûn wek wek tûla bû. Teht bûn. Navê bi xwe tehtika bû. Eynî wek tûla sor. Ew jî wilo sor bû. Li wê derê gundî hemûm diçûn li wê derê. Genim me dibir û li wê derê sevarê xwe me dikeland. Meselen îro ez ê kelênim, siba tê kelênê, roja dî ê dî kelênê bi hevdû re. Arî hevdû wî çaxî dikutan jî dicirina de. Êvara di êlûlê we de ew sevar û ew me wisa çêdikir. Me arî hevdû dikir heya me dineqand gundîtî. Mal bi mal. Em çend gund bûn, yanî çend mal bûn di gund de. Her şev malekî me çêdikir, me arî hev dineqand, me dikuta, me dihêrt, hingî me bi desta ra dihêrt. Yanî ez bûm şahidê sê sala li wê derê, ez wiha her sê sala ji bîr nakim bi rastî. Herê ez jî bi re elimîm yanî. Erê ew wisa di wir de wilo mezin bûbûn ema ez jî bi re elimîm. Me alîkariya hevdû dikir, me ji hevdû hez dikir, me jiyan tim bi hevdû re derbas dikir, me çi kiribane em hemî jin bi hevdû re bûn tim em nav çûbane nav dihla, em li malê me kar kiribane me bi hevdû me ji hevdû dipirsî yanî jiyaneke gelkî bi rastî xweş bû. Ama îro Em heyam di welatê xwe de bûn bi rastî dîsa me eynî şekil berdewam dikir lê îro piştî ku tu derdikevê metrepola tu jî tu tê weqa tişta tonda dikê. Yani tu tişta nema dibînê. Beyan naskirî alîkarî hebû bi her hawî lê îro ji wa urf adeta tiştek nemaye. Na. Ême em Em bi xwe tişta ku em dixwazin ku îro em wa adetê xwe em ti carî ji bîr nekin. Hêviya min yanî ji gelê me ev e yanî ez dixwazim ku em ti carî urf û adetê xwe em winda nekin, em însanetiya xwe winda nekin, em zimanê xwe winda nekin, em li hevdu xwedî derkevin bi rastî. Yanî gava ku em va tiştan winda bikin em tune dibin. Ez naxwazim ku ev werine winda kirin. Yanî ew adetê me çi hebin wek berê gerek ew newne winda kirin. Yani gerek em ser xwe bisekinin hinkî. Ev vê dixwazim. Wisa gava pirsine we hebin hevalno dixwazim ku hûn bipirsin. Em ê hinkî îşev civata xwe zû xelas bikin. Min dixwest ku tevlîbûnî pir çêbibe, tevlîbûnî îşala wê çêbe yanî pêşerojê wê çêbe ji ber ku ez tim yanî ji ber ku tim me nûka dest jî pê kiriye û hîn me xweşik bername jî ta wilo serrast nekiriye. Îşala pêşerojê tevlîbûna me jî zêde bibe. Ez dixwazim ku hûn pirsê xwe jî bikin çi hebe. Hinkî me got em ê ser jiyana gunda û berê û ya îro em ê axivin. Yanî hinkî hin wî zemanî bi rastî ne eletrîk hebû ne ev vê mekînê cile hebûn ne ê firaxa hebûn ne Tiştek tune bû ama em gelkî tenduristiya me li cihê xwe bû, ti kesî nexweş tune bû, kêm hebû, nexweşî kêm hebû. Îro di dimeyzênê ne nexweşîkek, deh nexweşî li me derketiye. Her em ê çin nexweşxana nexweşîkeke dî li me derdikeve. Yanî ew hemî berê hem Xwarinê me ê xwezayê bûn ji bo tenduristiya însana ji xwe ew 100% bû yanî ew saxlem bû û hem jî hereket pir bû. Hevalê Çetîn Tatar digelkî sax bê spas. Em baş in îşallah hûn jî baş bin. Baş in hevalê Çetîn tu gelkî sax bê. Ew jî hevalekî me ye, ew jî weke me bernameke wî heye, bernama wî jî gelkî sax bê spas hevalê Çetîn. Ew jî hingî ev tiştê Amedê diçê wa didê xuya kirin û heya sibihî sohbetê dikê wela hevalê Çetîn tu dereng dikê ez nikarim tevlî te bibim. Tu piştî saet duwazdeha dikê Hinkî zehmet tê ji me re lê wekî din tişta ku em karin yanî li vîdyo te ez dimeyzênim ji xwe em guhdar dikin îşallah ez wê hêviyê ji we jî dikim îşallah hûn jî alîkariyê bikin bi min re em ji bo bernama min xurt bibe hevalê Çetîn wekî dî biro ku ez bibînim Agahî ji mûr were ez guhdar dikim. Tiştê te jî gelkî xweş hene. Ew te duh ji hevalek girtibû. Şaîr bû, hunermend bû. Saeta te jî xweş bê, ew jî xweş bê îşallah. Zöhreli Günler. Başım üstüne canım hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Soradığınız bir şey varsa sorun canım. İyi yayınlar size de çok sağ ol. Teşekkür ederim canım. Sağ ol. Birbirimizi yani nasıl olsa da anlayacağız. Türkçem fazla yok ama yine okuma biliyorum, idare ediyorum. Biraz konuşuyorum da. Keşke siz de biraz bilseydiniz beraber Her şey geçecekti. Siz de biraz Kürtçe bilseydiniz ama zor. Çok sağ ol canım. Çok sağ ol, teşekkür ederim canım. Başarılar hepimiz için başarılar diliyorum. Birbirimizi yardım etmek gerekir. Yani ne var yani sanki biz bu dünyada e, her şey iyilikten başka hiçbir şey ben düşünmüyorum. Yani iyilikten başka bu dünyada hiçbir şey geçerli değil. Her zaman iyilik iyidir canım. Arkadaşlar ben sizi gördüğüm zaman valla yani af etmem, yardım edeceğim ama görmediğim zaman kusura bakmayın zaten. Gördüğüm zaman yardım ediyorum yani. Elimde ne gelirse sizi seviyorum. Hepinizi de seviyoruz. Biz birbirimiz zaten kardeşiz. Çay kaçak valla. Valla keke çay, Çetin çay kaçak kaçak olmazsa yeme, içmem. Ee, hayırlı olsun canım. Hasan Otuk yaptı öyle açıldı. Nasıl yani? Aa. E, başarılar canım. Aa. Bazen e, bazen kaçak çay sevmiyorlar ama içenler varsa yani bir kere e, içenler varsa artık onlar da devam ediyorlar kaçak çay. Biz kime vermişse o artık e, çay kaçak çay istiyorlar. Onu içiyorlar. Ama o da alışkanlık. Var canım e, e, Çetin kardeşim her yerde kaçak çay var. Çünkü bizim vatandaşımız her yerde var. Zaten onlar getiriyor, götürüyorlar oraya. Her yerde var kaçak çay. Hem yabancı hem e, yani şimdi Mahmud gibi falan Irak'tan getiriyorlar. Hem Almanya'da falan da kaçak çay var. Evet. Doğru. Ha marketler de getiriyorlar. Bazen benimki bittiği zaman marketlerden alıyorum. Evet. Bizim Mardin'den geliyor. 5 kilo, 6 kilo, 10 kilo. Bittiği zaman kalmazsa marketten alıyorum kaçak çay. Evet. Nerede Çetin kardeş? Nereden kilo ne kadar diyorsa? Vallahi kilo Mardin'de 90 liraya çıktı. Artık dolar kalktı, şey yükseldiği zaman çay da çok yükseliyor. He. Ayıp zaten. He, yok yok okuyorum kızım. İşte o da bizde çıktı. Muş mu? Siirt mi? Nereli? Hevalno ev jî êgo xwarinê çêdikin. Bernameyê we hene. Em çûne we me hûn ji bîr kirin. Ne em hûn ji bîr nekirin. Hişê min ser we ye ama ew wilo dipirsin diştixilin ez jî tevlî we dibim. Êgo xwarinê çêdikin. Kekê Çetîn jî Amedî ye. Ha, Tunceli. Doğru canım. Tunceli de onlar da şey kaçak çay seviyorlar. Hmm. Evet. Olabilir yani. Tunceli en çok şey Alevi. Evet Zaza da var. Tamam canım. Nereliyse de olsun yani. Hepimiz insan sonunda. Kim ne olursa olsun yani. Hepimiz insanız. Birbirimizi sevmekten başka hiç çaresi yok. Vallahi ben her insanı seviyorum. Ayrımlık falan, ayrımcılık hiç yok. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Kaka can bejmurdan rûyî derî bikire. Derî bikire. Hevalno pirsê we hebin kerem kin em ji xwe re hem ew jî diştexilin ûn jî kerem kin biştexilin. İnşallah yani öyle gerekir canım. Öyle gerekir yani. İnsan bu dünyada ne yaparsan yap hepsi boş. İyilikten başka hiçbir şey bu dünyada yararı yok. Hevalê Çetîn tu dibêjê kê? Tu dibêjê kî tu dibê kurmanciyê kî? Kurmancê ku derê? Tu ji min re dibêjê. Ha, tu dibêjê me ê me ez ya bi eslê xwe ji Mêrdînê me. Ew me niha li Tersûsê ez dijîm. Ev çar sal e. Bi eslê xwe ez Mêrdînê me. Ji Nisêbînê yanê em hatine. Sax be spas. Sax be. Min digot qey em carkî axivî bûn ji bo na wilo. A we jî ez zanim hûn ji Amedê ne. Selocan çawa ye? Ez rûyî me çi dikim ez bêriyê dikim ha. Carna bavê jî yê de wextê got li malê vîdyoya çê dike. Lawikî wî heye heval no kî şêrîne maşallah xwedê bihêlê vê pê re carna vîdyoya dikişêne meyla xwe dayê de. Ez jî hez dikim. Gelkî sax bê. E heval no deng ji we nayê ka bêjin bê ûn ku kî li ku derê ûn tevlî me dibin. Heval Eqtaş ez zanim tu li wir î ew Nisêbîn. Heval Nermîn jî ez zanim ew Mêrsîn. Za ciwan Nemeydî jî tê de bûn ew jî Nisêbîn. Oh maşallah. Çî köfte karê bixwe çî köfte tûj bin nikarê walla. Hevalê Çetîn. Tu diellimênê. Xwedê bihêlê înşallah. Xwedê emrê dirêj bike. Xwedê zarokê hemûka bihêlê înşallah. Erê zarok em ere bi çi hawî bielmênê go mezin jî dibin ji Nisêbîna Rengî Ozan ser çava gelkî sax bê spas. Spas Bîrsen Midyat ser çava sax bin spas. Ya di xem nake wextê ku hûn binivîsin jî kurmancî yanî herfine kêm zêde jî mere fehm dike hevalê çetîn. Yanî êm bi xwe ez fehm dikim gava ku du kelîme hûn dibêjin xweşik yanî kêmasî tê de hebe jî ez fehm dikim. Xem nake dîsa jî êm ji ber ku ez bêhtir bi kurmancî ez baş zanim binivîsim ez ji bo wilo Arkadaş benim yaz, yazım var yani Türkçe'de idare ediyorum ama eksiklerim var. Bazen harfler eksik yazıyorum ya da fazla yazıyorum. Kusura bakmayın yine okuduğun zaman anlıyorsunuz herhalde. Ee, onun için fazla e, yani biraz konuşuyorum ama o kadar fazla değil. İdare ediyorum. Yani yokluktan daha iyidir. Erê. Ama Kurdî ez baş dinivîsim yani Kurdiya min timama ez kêmasiya min ya Kurdî tune ya. Ew jî ez ji xwe re wilo wisa elimîm ew tîpin jê ji min re zaroka xweşik bi min dane fehm kirin û ez wisa elimîm. Wekî dî jî nivîsa min ji xwe berê hebû îdare bû. Na na tu jî nivîsa te jî baş e. Tu wextê tu dinivîsî ez fehm dikim yani nivîsa te xweşik e. Hevalino min dev ji qereha. Ka kerem kin hûn jî pirsine bikin. Tiştine bêjin. Ev hevalê me ê go sayfê we ê xwarinê ne em pev re dibine arîkar em mecbûr in vê cê li wa diaxivin em jî mecbûr in bersiva wa bidin. Ew jî weke min zindî gelek care hevalê Çetîn ji xwe dayîmen zindî çêdike. Hevala dî jî ya ew li Antalya dimêne ew jî zindî gelek cara çêdike. Hmm. Ê rast e. Hayırlı akşamlar canım benim çok sağ ol teşekkür ederim. Sağ olun canım. Ser çave be Neqtaş ezanim. Ezanim gotina çi çe te jî weke em li ber te yê niha. Valla Zuhreli kardeş sen şeye gidiyorsun köye. Sizin adetiniz de e, yaptığın şeyler de aynı bizim gibi. Sanki bizim köyümüzdür ya. Annen yaptığı yemekler falan her şey aynı bize benziyor. Bizim yemeklerimize benziyor. Ya kî hevalê Çetîn? Beyan kanalın yok mu? Kime diyorsun? Hevala Beyan Aktaş tu dibêjî yan? Min fehm nekir tu ji kê re dibêjî. Na, na, na ew hevala me ew hevala me ye ew wisa tevlî dibe. Na, na êwa tiştekî wa tune ye. Na. Ew jî jê hatiye me xwe yanî tiştkî wilo nake. Ew jina malê ye yanî li zarokê xwe dinêrê. Hmm. Rast e. Na na. Ew ê qenala wê tune ye. Ez behsa hevala me yî Antalya lî dikim ji wa re ez dibêjim yanî ez ji wa hevala hevalê xwe yî ku niha tevlî min bûne ez ji wa re dibêjim ez dibêm ev hevalê ku ez niha bi wa re diaxivim ew qenalê wa ê xwarinê wa hene hevalê me yî erê. İnşallah inşallah. İnşallah. Tu jê hatî wallah maşallah. Tu çê bike tê pir serkeftî bî. Heval Beyan Aktaş. Rast e. İnşallah rojekî tu jî vekî. Erê hevalê Çetîn bername xwarinê çênake ema wekî dî yanî va tiştê Amedê ê kevin wa didê xuya kirin, leystikina carna didê xuya kirin, ew bi xwe diçê weke yarişme çê dikê didê xuya kirin wisa saetê xwe û heya sibihî jî sohbetê dikê yanî. Ew hevalî wî hene ê ku pê re dimênin heya sibihî êm em nikarin wê saetê bimênin. Yanî em jî kêlîkekî tevlî dibin û em wextê ku biro em bibînin em arî ji bo arîkariyê em pê re hinkî sohbetê dikin. Erê. Ê hevalno ka kî ji we tê de ye xwe bidine xuyakirin. Xwedê hev mêvanê min jî hene yanî gerek xwezîm îro nevekiribane min ji we re gotibane ama min ê çilo Xem nake ew jî di emrê te de ye. Tiştek nabê. Ew jî di emrê te de heye. Belkî di emrê te de tune ye jî. Erê. Xem nake. Belaqtaş. Tiştek nabe xem nake. Valla heval Nermîn köyde niye yaşamadık? Şevbaş kekê Çetîn tu sax bê spas. Gelek spas. Malê ava çavê selocan maç dikim tu sax bê. Min xweşiyê de. Spas. Heval Nermîn walla em li gund bûn yanî heya sê sala jî em li gunda man. Ême jiyan hinkî li gunda gava zilam her nekar mere tenê jî dimênê wisa jî nexweş e. Em ji bo wê yekê em derketine bajêr, em hatine bajara ji bo ku karê xwe li wê derê bikin, em ji bo wilo derketin. Wekî dî ji xwe malbat li wê derê bû, xezûr, xesû, xwediyê me hemî li wê derê bûn. Ji pê de em salê carekî wa dîsa em diçûne gundê xwe, em diçûn havîna meselen wextê mektebê ku yê xelas dibû em diçûn. Em heftîkî duh roja heyvekî carna em dimen, car dî jî dîsa em divegerihan. Ema ji xwe pişt re gundê me vala vala bûn. Gundê welatê me hemî gundê me hemî vala bûn. Niha kesek dua de tune ye. Wekî dî ji ker boran diçin li gundê xwe dehlê xwe wa diçênin. Tirî mirî xwe wa jê dikin hemû tiştê xwe yanî Spas gelek spas hevalê Çetîn. Sax be. Em ji bo wê yekê yanî hatin bi rastî. Ew wisa çêbû. Bêçare bû. Spas. Hevala Nermîn gelkî sax be. Ê wallah şev baş sax bê spas Hozan gelek spas. Heval min saeta ka me temam bibe kêlikî dî jî em dixwazin bigirin mêvanê me rûniştîne eyn mêvanekî me jî ji Nisêbînê bawer bike hê min nedîtiye ê zavayê me yî nû hatiye ev jî xalê wî ye eyn li Nisêbînê dimênê. Erê. Ez zanim ku tu li wir î. Ez zanim tu ji wir naçî heval Aqtaş. Gelkî spas. Rehme li dê bavê te Xwedê zaroka bihêlê. Kêfxweş im. Rast e. Mêvanê me evê ku hatî jî eyn ji xwe min got. Bawer ke yek ji wa ji Nisêbînê ye û zavayê min e ew hatiye qîza min sibe çê ji bo nîşana xweha xwe hatibû ew ê çê ji bo wilo zavayê wê jî hatiye wê bibînê. Xalê wî jî qey mêvanê wa ye ji Nisêbînê hatiye wî jî gotiye ez dixwazim ku ez werim Mirhovê we ez nas bikim, çaka we vexwim, way hatine ez jî min nû dest bernamê kir û ew hatin. Vêce ji bo wilo min got bere saetek derbas bibe îro wisa çêbû. Me destê me re jî ji hevdû nabe bi rastî lê belê wextê ku em ser mijarna biaxivin ji xwe saetek du saetê me ji wê çin em bi xwe jî nahisihin. Nelê. İnşallah pêşerojê em ê rojê xweş bi hevdû re derbas bikin. Mela we ava. Gelkî spas. Xwedê ji we razî bê. Hevalno bi rastî jî niha ku îro çend roj em zêde xwarin jî ne avêtiyê de em hinkî wilo em bi xwe ve jî bûn wekî dî jî yanî ku xweşik jê fehm kiribana ez ê herro min ê çi çêkiribana ez ê avêjimê de. Vêca ez gelek care xwarinê xwe nagirim jî ji ber ku hinkî montajayê piçkî ji min re zehmet tê û ez nikarim lawik jî dişixulê ew zemanî wî tune ye. Ji bona wê yekê hinkî serê dîsê roja em carekî tavêjinê de nexwe ku me tam fam kiribane ez ê Min ji jê fêm kiribe nexte ku min avêtibana youtubê. Ez zindî karim vekim ama. Hinkî avêtina wê ji min re gelkî dûvdirêj dikeve, hinkî zehmet tê. Ez bi kar naê, ez dibêjim ez zû bi zû wilo bi kar naênim. Nexwe min ê hero avêtibanê de. Yanî min çi çêkiribana ez ê avêjim. Ez zindî ez karim vekim lê belê bi zindî jî tim piçkî zehmet tê. Zindî jî xwarin bigêjîne heya wilqasî vekirî bimênê zindî. Nexwe ez karim çêbikim yanî. Hinkî zehmet tê wir. Hevalino tiştkî ku hûn bêjin hebe kerem kin ez ê ez dixwazim ku em bigirin. Nazan ser çava te hatî tu çima dereng hatî? Mêvanê me hene min digot ez ê girim vêca. Tu sax bî rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî be spas. Îro me hinkî bi derengî jî vekir yanî. Ê wela êvar baş. Kak Lîbas gelkî sax bê spas. Çawa ne hûn rehet in? İnşallah hûn baş bin. Awla te dereng hatî. Xem nake belkî karê te hebû tiştek nabê. Ez dixwazim di serî de heval noxtê ku karê we tune bê wextê ku min vekir hinkî ku hûn jî piçkî wextê xwe bidine min. Afiyet be ji we re. Wextê xwe hûn jî bidin hinkî yanî di wê saetê de ez ji îro pê de saet hefta hinkî zû e 7:30 7:30 me Her seb wextê ku karê we hebe hûn bixwazin roja şem yekşemê jî em karin bixine roja yekşemê. Gelkî spas. Spas. İnşallah. Erê heval min got yanî zî xatira xwazim a gelek hevalê me nûka ketinê de em piçkî sohbetê bi hevdû re bikin em ê girin. Spas. Yekşemê. Em karin em em bikine roja yekşemê hevalino. Yekşem gerek hûn jî fehm bikin. Roja lehdê ye. Yekşem roja lehdê ye. Wextê ku hûn zanibin wisa baştir e ji we re em karin wî çaxî saet 7:30. Erê ve ez ê êm keçem. 7:30 em karin ji xwe re biaxivin heta 8:30 ya de niha mesele saetekî saet û nîvê hûn çiqasî bixwazin li wê gorê em karin saetek saet û nîvê em mijara xwe jî wî çaxî li wê gorê em ê hazir kin ji xwe re bername xwe em çê bikin. Yekşem heval û zanin roja lihdê ye yanî erê. Em karin wilo bikin. Wî çaxê jî îro pê de em ê roja yekşemê çêkin. Berê di bîraya we de bê. Ji xwe berî ku bername dest pê bike bi nîv saetê agahî tê ji we re. Ez yanî dinivîsê lawik agahiyê didê. Hûn bixwazin wî çaxê pêşerojê jî em ji hev dûr biaxivin, hûn bixwazin ser kîjan ser çi mijarê em çi bikin? Yekşem. Erê. Belê ê ku kar dikin ji bo wa yekşemê baş e. Wekî din gelek ji heval ê ku tevlî dibin bêhtir jinê malan e. Wekî dî ê ku kar dikin roja yekşemê ji wa re baş e. Rast e. Ê baş e em ê wisa bikin. İnşallah. Heval beyan Iqtaş weke ku îşê te jî derket. Pîroz. Tu bi xêr hatî qîzam tu sax bê. Şev baş. Çawa yî qîzam hûn rehet in? Wala heyata we jî ba dersa re çû. Xwedê îşê we zehmet e. Bijîşktî jî pir zehmet e. Bijîşktî pir zehmet e. Dersê wa pir in, valabûnî tune ya, nivîsê wa pir in. Walla îşê we gelkî law. Pêşiya we vekirî bê îşallah. Îşallah dersê we jî xelas bûbin, serkeftî bin. Eşe qîzam. Ez bêriya we dikim ama çarayê nînim ez çi bikim. Wallah law tiştekî hesan nîne. Na bi Xwedê. Na wallah tune ye. Yani pariyê ku em diqurpênin bîle em wîna nîtikin devê xwe de dicûn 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 heya ku em devê xwe de hûr nekin em nikarin biqurpênin. Em wisa biqurpênin wê di qirka me de mênê. Yani ev pariyê xwarinê ê ku em dixwin wisa wisa ye. Vêce ya tiştekî hêsan nîne rast e. Erê. Bi kurdî jî gotinne me hene dibê gotinekê zehmet tu nexwê nemet. Ev jî heye yanî. Karê zehmet wextê me re nebîne zehmetiyê me re bi rehetî jî xwarinê nexwe û wallah piştî wê re jî rehetî tune ye. Yanî çi karî jî tu bike rehetiya wî karî jî tune ye. Bi Xwedê lawikê min wayî di postê de ye, bi Xwedê heyat jê re nîne, nagihê serê xwe bi xwe rênê. Ha vêce hala bijîşktî ji xwe heyat tune ye. Rast e. Pîroz qîza me got min ji îro pê de roja yekşemê kin, roja lehdê yanî wek siba. Em ê ji îro pê de bername xwe wisa kin. Em ê ji saet 7:30 pê de dest pê kin. Em ê zênin em ê li wê gorê mijara îşallah pêşerojê yanî mijar nexweş em ê ji xwe re hazir kin carê hîn serê me ne vayê vala hin kîwlo piskirêk û ew hene. Em jî em ê li wê gorê xwe rast kin mijarê bê me ser çi çêkin. Daxwaziyê hevalê me jî çi bin ez ê li gorî wa jî kim yanî ku hevalê min çi bixwazin. Ev malbatê min ê ku alîkariya min dikin ê ku bi min û bernama min re dibine alîkar. Ew daxwaziyê wa çi bin ez jî zê li gorî daxwaziyê wa hereket dikim. İnşallah. Gelkî spas. Hûn jî her hebin. Hûn jî her hebin înşallah. Sax bin spas. Rast ez gelkî kêfxweş im yanî malbateke Mûsa berfereh çêbû. Malbata min berê baş bû, berfereh bû, hê berferehtir bû. Ez jî gelkî kêfxweş im, ez bo ser bilind im. Ez xweşiyê ji we re jî dixwazim, serkeftinê ji we re dixwazim înşellah. Baş e heval beyan. Erê min got te min got zê çim bi gelek hevalê me nûka tevlî bûn ez jî ji bo wan me mesekinî wê çi niha. Kahve bixwim belkî Hûn çê dikin? We çê kir yani? Tamam. Tamam. Qedî were. Erê. Mene ez girtina wê nizanim. Tamam zê girim. Hadi. Bi her ser çave sax bê rehmel dê bavê we Xwedê ji te razî. Erê rast e walla zarok jî dibekin rast e. Dibê were cem mêvanê xwe. Wallah min got zinavekim jî car dî min got her min gotiye yanî ez naxwazim ku ez xwe ji gotina xwe ez derkevim vegerim ji bo wilo. Erê. Raniya Şimşek a hevala Raniya. Quranî rê çend roj e ez li ber xwe dixim. Xwam walla ez gelkî gelkî baş im ez gelkî kêfxweş bûm havî piştre ji min ez gelkî kêfxweş bûm ku min mesaja te dît. Quran îro çend roj ez ber xwe dixim ku ez ji te re binivîsim. Ez bê me îşallah tu tu baş î tu çawa yî xwe hem tu baş î îşallah. Nermin Yazgirê şev baş roja yekşem bi hev dûr e. Hayvan barınakları iyi yayınlar Yazgirê. İyi yayınlar, sağ ol, teşekkür ederim. Evet. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Raniya şeva de mînî xweş Yazgirê. Wa. He. We ya te jî. Hevalê Raniya çima tu zû derdikevî? İnşallah tu be. Na gem nakî. İnşallah tu baş bê newlo destê min ji we nabe walla. Gotê oy qurbana xwe xwe ma başim xwe am yaz. Mala Xwedê ava bi Quran teşekkür ederim. Sağ ol teşekkür ederim. Quran xwe hem ez yani gelkî şêm mabû ser te min got ev hêşayê Xwedê nekî ti sorin îşallah çênebûbin. Îro çend roj ez li ber xwe dixim got ez ji te re binivîsim wallah. Ez bê me ka tu çawa yî dengê te nayê îşallah tu baş bê. Mala Xwedê ava ez gelkî kêfxweş bûm wallah. Her heftî xwe heraniya ez her heftî ez ê canlî çêkim ji îro pê de me sê çar cara me sebtê çêkir em ê kine yekşem yekşem roja lehdê ye. Saet 7:30 e. Em ê wilo pêşerojê îşallah ji xwe re bername na wilo tiştine li gorî daxwazêm malbata me ez ji hemî kare dibêjim malbat. Sax bê Nermîn te qey tê derkeve te silav daye. Ji bo wilo em ê wisa ji xwe re hazir kin li wê gorê. Ê mala Xwedê ava îşallah. Îşallah. Wallah şê mabûl cem te jî bi Xwedê. Gelkî sax bê mala Xwedê ava got tu jî tevlî bûyî. Kêfxweş bûm walla. Mala we jî ava. Gelekî spas, gelekî spas. Em ji te pir hez dikin Yazgirê. Wallah ez jî ji we hez dikim bi Xwedê. Ez jî gelkî ji we hez dikim. Ez eynî wek we nefsê mala xwe ez we hesab dikim wallah. İnşallah derdê we nebînim. Ez tiştekî nexweş nebihîzim ji we. Serkeftinê ji we hemû kar ez dixwazim. Silametiya xêrê ji we hemû kar re dixwazim. Xwedê Teala me hemû ka biparêzê ji êş, ji bela, ji nexweşiyê, ji derdê neqenc, ji însanê neqenc. Gelkî spas dikim. Hmm. Hepimiz seni televizyondan izliyoruz şu an yazgiriya Ranya. Gelekî spas, gelekî spas. Ez tême çavê we hemûka, tême rûyê zarokê te. Xwedê ji te razî bê. Hevalê te hebê ez gelek silavê min li wî jî hene rehme li dê bavê te. Bahar Hanım. Newlo. Erê. Erê. Erê walla gelek silavê min li wê jî hene û ez tême destê wê jî. Destê pîrka te. Tême destê wê Xwedê Teala îşallah siheteke baş bidiyê dê îşallah. Walla xweha Raniya bi Xwedê ez we hemûka wek malbata xwe hesab dikim. Ez niha dibêjim ez bêm xwezî ew jî li hemberî min bane min jî ew dîtibane me bi hevdu re sohbet kiribane. Gelkî spas dikim ji bo we îşallah. Xwedê Teala îşê me hemûka lev bênê û me muhafaza kê. Berêzî destên ji wan hebe. Îro çend roj e me zindî divekir min digot bi Xwedê got ev pirsgirêkeke wê nebane ew ê tevlî bûbane me ka bê çi derdê wê heye. Dengê vayî baş e mela te ava got îşev tevlî bûy te dilê min kire cî de. Hevaleke me dî jî ew salek bû deng jê nedihat wek mesela te Pir pir dilê min li ser dima min digot Xwedê nekî tiştê yanî dinya hingî nexweş e. Walla min meyzand roja zindî got min vekir min meyzand ew jî tevlî bû. Bi Quran wek Xwedê ji nû da me dinyayê eynî wek mesela te ye. Ê te jî îro çend roje min li ber xwe dixist got ez ji te re mesajê binivîsim way diketiyê de. Mela te 100 carî ava digelkî sax bê. Ayın haçın? Arê. Hevalno Xwedê min nedixwest destê min jî ji we nabe mêhvan me hatine. Ev saeteke heq te rabe zaroka qehwe ji wan re çêkirine qehwe xwe vexwin wê çin. Eyb e ez dixwazim ku ez herim kêlîkî îşev çû. Îşev wisa çêbû yanî va rojê dî em gişt du saeta bi hev dû re diştexilîn. Lê îro ji bo we ez dixwazim ku em hinkî zû bigirin, ez herim wa jî bibînim. Ez tême çavê we hemûka, ez serkeftinê ji we hemûka re dixwazim, mala we hemûka 100 carî ava. Bi xêr pêşerojê îşallah heftiya werê em weke me gotî em roja lehdê, roja şemiyê, yekşemê. Saet 7:30 em ê dest bernama xwe kin. Em ê bi hevdû re hinkî zû tevlî jî bibin ji bo ku talî û tevlî bibin em nikarin wilqasî dûvdirêj bikin wê bê 2 saet 3 saet. Di wê saeta ku ez min daniye 7:30 ez bêjim piştî ku me re şîr dixwe ji bo em pev re rûnin hem çaya xwe vexwin hem sohbeta xwe bikin. Û silavê min li we hemûka hene ez dîsa tême çavê piçûçka ê di emrê min de jî ez tême rûyê we ê ji min meztir jî ez tême destê we. Xwedê silametiya xêrê ji we hemûka re bişêne îşala û serkeftinê ji we hemûka re û ji ciwana re jî ji xwendevana jî serkeftin ji karkera re jî serkeftin tev de emanetê Xwedê bin. Bimîne di xweşiyê de. Ev gehnek ji wan.